dixwaze. Em bêjin ber serê we sax bê, serê aîla wî sax bê, serê saziya malbatê şehîda malbata bi rûmet sax bê. Em şexsê vî şehîdî de hemû şehîdê tevgera azadiyê bi bîr tênin û em bejna xwe li ber wan tewênin. Hevalê hêja axaftin di hizûra şehîda de barekî giran e ne tişikî sivik a. Lê ji boy xeta şehîda, ji boy nirxê şehîda, ji boy rûmeta ku şehîda jiyana xwe ji ber de da, Gereka em vê xetê biparêzin. Weke qederekê ji miletê Kurd re û miletê Bakurê Rojhilata Sûrî re û weke qederê ku ji ber azadiya xwe li ber xwe dibin, li ber axa xwe, li ber axa xwe, ji bo axa xwe xwe şehîd dixin, rûmeta xwe, azadiya xwe diparêzin. Em weke civakeke Bakur Rojhilatê Sûrî û weke civaka Kurd. Hemû malbatê şehîda û malbatê welatparêz û gelê Kurd dixwazin. Ev hereket hereketekî edalet, heta nasnama rêxistinê ew rêxistin tam edaleta xwe, wijdanê xwe ew nekin, nasnama şehîd dewrî tu kesî nakin. Ji bo hevalê Lewan giya asta şehadetê. Ji bo heval Lewan gihîşt asta şehadetê û rêxistin ev nasnama xwe diyarî malbata wî kir. Diyarî dayika wî û bavî wî kir. Diyarî xwişk û birayê wî kir. Diyarî hevalê wî kir. Diyarî gelê wî kir. Diyarî welatê wî kir. Ji bo wê hevalê Emran ê bi navê tevgerî hevalê Lewend tê naskirin. Hevalê Lewend demekê de destpêka şoreşê de cihê xwe di nava şoreşê digirt. Di nava hêza komandosê cihê xwe digirt. Heval ser akademiyê perwerdê de bû. Însan perwerde dikirin, însan fêrî vê felsefê dikirin, însan fêrî jiyana rast dikirin. Însan hazir dikirin, însan bikaribin dawa mafê xwe bikin. Hevalê Lewend ji kesayetekî ji van kesayeta bû. Hevalê Lewend di van taxên Qamişlo de bost bost digeriya ji bo bikaribe va gênca, va xorta, va keça tevlî nava şoreşê bikin. Navê bav Mihemed. Cih û dîroka jidayîkbûnê Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê 2017. Dîrok û cihê şehadetê Hesekê yekê Îlûna 2022. Şehîd ew in ku meşaleya serhildana pêxistine û temsîla wê dikin. Belê heval.